Bextê me. Bextê me hat birca zehel ez daketim birca hemel. Kurd bi tenê bindest û dîl lê gel hemî bûne duwel. Ne ku kurd tev ne baş û pîs lê pir hebûn pîs û çepel. Yanî serok û malmezin kurmî dil û hov û zexel. Wan berdidane zêr û mal tenha me ber dabû li gel. Em şerpeze, dîl û reben, koxa kera min kir mezel. Roj û şevan ez pê ve bûm. Min tim digotin çend mesel, ev çend niviştên mêwedar ji wan re min xwend pel bi pel. Her çî dihat çerx û sema, min jî dida lotan digel. Lê kengî hasin hûr dikin 100 kêsek û 100 tert û şel. Axa û beg kolên neyar, lê tim ji hev re şêr û del, her yek dibê jî ez ne kes, rengê qira ku bûm û qel. Karker eger rabin ji xew, guh nadine dem mirne el. Dê ew welat bigirin bi zor, pezê xwe tê de dikin mexel. Êrîş bikin dijmin ji dil, kî tê te kuştin bê ecel. Ta kengî ez wer bikime qîr, qada me hişk e pir dexel.